Kongre CHP ya 38 îro li Enqerê dest pê kir. Gelek kes li bajarên Tirkiye hatin Enqerê û daxilî vê kongrê bûn. Ev kongre rastî em dikarin bêjin ku di navbera du kesî da wek pêşbaziyekê derbas dibe. Vanakine serokê CHP yê Kemal Kılıçdaroğlu û Özgür Özel'e. Heya niha berî kongrê çar endam hebûn, ji vana du endam vekişiyan û Kemal Kılıçdaroğlu û Özgür Özelman. Ana dina van her du kesan da wê pêşbaziyeka serokatiye bibe. İro ana em dibînin divê derê da jî delegeyê ku hatine 1308 delege ne. Ev delegana îro ji xwe vê derê da qisên ku tên kirin wê gotar bikin o subê jî wê di vê derê da dengê xwe bidin. Wê bibêjin Özgür Özel an Kılıçdaroğlu. Di vê derê da Kemal Kılıçdaroğlu qisedeneka berfireh kir. Rastî qiseneda anawî da gelek tiştên balkêşî hebû. Çi bû vana Kılıçdaroğlu got ku di vê derê da wexta ku em çûn hilbijartinê di pişta min da xençer hebû. Meqseda wê ew bû ku yek mêza şeşqolî ku şeş partî wexta ku daxilî hilbijartinê bûn behsa wan dikir. Evana CHP şiyande meclisê lê di meclisê da rastînekê dijehetiya CHP hate kirin. Yek vana nîşanda yadinê jî di nav partiyê da CHP da kesên ku nêzîkî Kılıçdaroğlu bûn dijî wî derketî bûn ku ji vana yek jî Özgür Özel'e yani Özgür Özel meqseda wî ew bû ku wek xençerek pişta wî daye. Li vê derê di aliyê din da jî Kılıçdaroğlu hûn tiştên balkêş dîsa da got ku em gelek tiştan da me gorankarî çêkiriye. Çi ye vana? Mesela CHP nikaribû ku derbasî herêma Kurdan bibe. Yani behsa wî meqseda wî ew bû. Behsa Mêrdînê kir, Amedê kir, gelek ciyên din kir. Got em cara yekem li vê derê rêxistinî bûn û di aliyê din da jî me parlamenter derxist. Yani vê derê da CHP dikarin bêjin ku di vê kongreya xwe da dixwaze ku gorankariyeka nû çê bike. Gelo ev gorankarî wê bibe an nebe, ew jî ji xwe sibê piştî hilbijartina serokatiyan wê rengekî din derxîne pêş, lê Kılıçdaroğlu dibêje ku piştî ku ev kongre dawî bû em ê gorankariyeka mezin çê bikin û çavê we li ser me be. Û sibê jî ji xwe ev kongre berdewam bike ji bo ew ê jî hevserok yani serok wê bên diyar kirin. Vê derê da ana rengê kongre dikarin bêjim ku bi şiklekî taybet jî derbas dibe. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.